Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvîm mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Topiz kirî. Gundê Topiz jî girêdayî bajarê Amûdê. Niha em bi hev re derbas dibin nava gund, em dibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, niha jî li gel me bin. Merheba. Hele ser çavê me gelkî bi xêrê. Çawa yî tu baş i? Sax be, Xwedê we biwefiqîne, Xwedê zarokê we bihêlê, elhemdûlillah. Sax bi Rebî. Navê te bi xêr? Emîna. Emîna, yadê Emîna ana dema mûsim e. Ana wek ana hûn çi karî dikin? Zilam dirin ser derasa ê derdikeve şifêtî Em dora xwe, em cê zad madê xwe çêdikin, em cê kaya xwe çêdikin, em dor xwe paqij dikin, em bêjin zilam ne li malê ca destê me ji me re ye, em ê ji xwe karê xwe bikin. Ew dirin ser mûsim û em jî em jî ji xwe şixul ber xwe em jî pir dikin em em ê herin pûş em ê herin em ê pûşê xwe bidin hevdû hetanî em ê têra xwe da hevdû. Em ê têra xwe bidin hevdû îca wê em ê ji xwe re erebakê bigirin û em ê ji xwe pê bikişînin malê. Berê me wilo buha ana na aneka va rehetî çêbûye hinkî. Berê mewlû me Xwedê çar roja çar Qur'ana zik hevdê di el çolê min wilo pûş bar dikir. Ha wilayê têmî ji mir tanî marê. Çar roja min pûş da hevdû ca em bende derasa xwe dima min digot heta derasa min bê icazê hûr bikim. Derasa me wê çaxê hebû. Û bi Xwedê em diçûn me dendik vala dikirin. We mixtî da tanî. Erê. Nana ê alemê êvan ere mereba ma erdê me ji me stendin la Erdê me tune bû. Ereba erdê me ji me stendin, hikûmetê da wan. Û ca wa dikirin bîstan, me jî ji xwe diçû bi heq vala dikir. Erd bin destê me tune bû. Aneka jî bin destê wa de yîne, bin destê me de ne. Û piçik erd li vê derê wek şixulê di sê çewara li vê derê ew nê nê ereba bû destê me de yana wekî di tiştik destê me tune hemû di bin destê ereba de yî. Û hikûmeta behs da wan û em bê tişt. Ê hinka giya wana cîn dê ê me tiştek negiya me. Îca we li cem wa we şebeş vala dikirin. Me ew ne li cem me bûn me ji xwe vala dikirin. Me me rojê çend teneka vala kirana bi heqê xwe bû. Yanî bine me xwe me xwe kêmî tişkî netişt. Em çûn pela nîska. Xwedê wekîl em çûn pela nîska. Eyarê we nîsk didan hev. Na na wek ana me rajişt wa jî. Erê erê ew yarê meha gulanê. Û em mine bi şev wellahî billehî tilê bi şev. Mine hevîr kira saet çarê bi şev îca ev dewê hav ki herbê me ev darana amûd bava bû dew bû dewê wan hebû. Min ber wî dewî nan tenûrê dixist tenûra min jî halê del devê derî bû. Wê şevê ne tirs ne tiştik ne dike dilê min. Ana ne ne bi xêr bû ji va diez meşa em tirsiyane. Wallah berê me em ne tirsiyan la. Min anê xwe çê dikir, min dibir marê, min pelê xwe dikê ça miza ça dikim, digot heta îca ez vegerim ji çolê zê wa pela lê gir kim. Yanî em tim wehîd bûn. Pezê te jî hebû. Û heywanê min hebû. Wellahî bilehê çûm heta bi lêqiyê, çûm hetanî va gund min da, ew beroşa şîr ser serê min. Ez ya malê ez dihatim va keçikek min mal hebû. Got wilo kar marê hundir dikiribû. Min çek mekê xwe min digot la mero diribîrî miriyê û ro çekê mero lewitî bin eyb in. Min çekê xwe li avê dixim şut min davê ser têrê min xwe dikir diçe got bêriya êvarê. Yani sekna me tune bû. Û bi Xwedê xanî jî herî kelpîç çi tiştê hebû min bi zilamê xwe dikir. Me tenê wî çi bikira ne lawkê me tune bû keçikê me jî ne gelkî wilo mezin bûn diçûn medresê vir dor di ez pê re min eyn wek birakî mero mero du bira bi hevdor herin şixul gezûlo pê re bû. Hetanî got ev lawkê me ma lawkê me ana mezin bû jî me tişt ne bi lawkê xwe kir dayê min hingî delalî bû. Xwedê min kar pê nekiriye. Û xwedê ha şixulê me ev. Kelpîçê mala xwe ev giş we kelpîç te birîne. Xwedê ser ev giş dikin. Giş vî piyê me hatî birîn. Çilo herî we çê dikir? Koncarek li wir bû. Îca me min û bavê wan me bermîl ji wê vê sîbayê digindiran berê ana avê me gişan mala me nên hewşê me denê me kêf kiriye. Wê çaxê me çû ji vê sîbayê sê çar bermîl av tanî me datanî îca me heriya xwe çêkiriba. Û ana erebok jî henî wê çaxê erebok jî tune bû. Ew textik textik hûn danê hev dixistin û piçik zêde li wê dar piçik vir me wê hev diratişit. Tabik tab me dixwar. Kî ji we li ber qalib bû? Ca min vala dikir em ja wîna rast dikir em di do tenê bû. Me kî li ber qalib bû. Ma carî kesî alî we nedikir? Kes kî alî me nedikir. Ê me kî alî me kir. Vê taliyê keçikek me çê dikir ja bavê digot te ne te ne şayik çêkirî. Goya bo xwedê cûlê pê ez nikar. Zarok bûn nizkarî min çêkir. Ava me dîna jî cîran cîranê hev kevn in. Ji ji bine bê çend sala di mala bavê wê û evana kirîvê hev bûn ji berê di. Hîn cana Mecîd qala ca te dikir dibê Edla wana wilo Medîna wilo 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 qal dikir. Erê law ca bi Xwedê aneka dinya rehetî çêbûyê avê me gişa di hundir de nê li hewşa de nê karîz dê redîfê firneyê hemû tiştî em nema gelkî te'b in. Ê besîn jî me ne va hûn li gundan bexçê te va te nav bexçe. Bexçê ma wa piçik ku min li wir çêkir. Tune bu eva ji bo ku min ji pezê xwe çêkir min got pezê me ma me çima herin ber azadê alemê dê xelkê bê ev çar heywanê xwe kirî nav zadê me. Me vir ji wan çawa me çend carî berdayê dê. Ja kemûna me xera bû. Kemûna me îsal xera bû. Wilo hişk û reş bû. Çima ji barana zêde. Ji barana zêde bû xwe. Û carî me heywanê xwe birin nav. Wê ana ja bîn dûr têxin vir dijî. Ku hişk bû ji em ê wê nehdiran ke ew qere muşkî em ê gişî paqij em ê erda sor dixin. Heta hişk bibe. Berê ji te pûş dida hev te bina perûşkê bi sêgulî te çilo dida hev. Wellahî me her komek di vê navê çê dikir min davê ser cilik û keçika min vir digirt û min vir digirt û me dikişa me bênderê wek ecêba. Her cîkî min bi çar hezara difiroş her cîkî min bi çar hezara difiroş. Te pûşt da hev te di erdê difirot. Dikirin ka carna me pûştî difirot. Ereb dihatin vir. Ereba jî hengî tişkî xwedê di me nedişt. Wallah ev erebana kezeba me reş dikirin. Me komik çêkira va Medîna zan. Medîna rokê ew jinkek ereb ev çinî. Got got devê xwe vek çiwa devê xwe vek Medîna heta vir xwe diletiman. Ew qa pûşê Medîna digot me qa kirin kom hem min bela kir. Got ewana wê çaxê hizba Beis bû. Qîmetê me tune bû law. Çi bikirana hal û pezê xwe ser gidîşê me pûşê me dikirin kom. Em çûn me got çima we wilo kirî got he wele carkê qîza min rokî wele qîza min me nehdiran kir li heywanê we xist. Got lê şêk lê şêk got lê şêk hêk. Em ê wilo bikin çima we pûşê me giştik xwarî. Û rokê jî qîza min kevirkî wilo serê kûçikê wa dixist. Xwedê pezê xwe ajot. Hengî kûçik bav bûn dûrî te tu nizan bê çi bêbav bûn. Ji me ji kurmanca aciz bûn. Ji xwe dikirin hikûmet digot digot em cê me yî mayê we yî ji me digot. Wilo digot. Wallah el ezîm erê wallah. Got ma cê we yî qey cê me yî mayê we yî qey. Cam dihatin malê me digot me ev qat ava me giş erdê ket û va heywanê wa giştik xwarin. Û bi Xwedê yadê ez qurbana te bim. Berê te'b pir bû. Ê dîsa ehlê gunda te'b in ma na te'b in. Ê berê berê. Mirîşka xwe dîtkin, pez xwe dîtkin, çêleka xwe dîtkin. Ez dirim got way mirîşkek min çeçikek miriye divê bi te'ban derva çû. Erê wele. Na na te'ba ewlo ev ne tiştek ev di mal de ye ev ne te'ba ewlo. Bes berê çolê te gelek kar kiriye. Çol çol çol. Te nedî Mecîd got çi? Got Medîna baz da got Medîna ji bo çi tu baz de? Gotê ji bo zû bigêm pûşê xwe. Wela. Ê de baş Xwedê qeweta te li te ragire. Elhamdulillah. Û saeta te xweş. Û Xwedê mala min jî ji hevala re yanî deriyê vekirî bû. Min qîm jî mêvanê min hebû. Û min acizî rokê nekir. Û di goya dê nivîna daney, di goya bi wela ev nivîn giş min ji bo çi çêkirin welehî eyn û ne ser rasê. Ji giş ji wan rêz dikir ser rasan. Û wan bi wan xwarin dikir. Û bi xwedê keçikê wilo van keçikê we dihatin çek serê xwe dişiştin, çekê xwe dişiştin hemû cem. Saeta te xweş, destê te sax be. İnşallah dibê nebê ana hinek dibê kurmanc nema neman xelas. Got sed sewrê kurda feşilîn û dîz çêbûn wê Amedîs çêbibe. Ne hewcî hûn bêjin. Ev ji xiyanetek bû mer kirin ma xiyanet ji nûşkê vê xwe xiyaneta pîs kirin ji me re. Walayana ku kurdê me xurt bûn û kurdê me şer nekirin û kurdê me yani ne bazdan vekişiyan û xilas. Em jûrê em serê me ji ber wa bilind wala û dilê me hîn jî xweş inşallah dilê me hîn xweş em xalo nabê wala tune bû. İnşallah inşallah. Yê çê bibin inşallah. İnşallah em ê bi ser kevin. İnşallah. Ê de baş saeta te xweş. Em gelekî kêfxweş bûn û em hatin civata te. Çavên ser çavên. Sax bi Rebî ya. Merhaba. Ahlen ve sahlen, ser çava, gelkî bi xêrê. Çavayî tu baş Welê baş, elhamdulillah, sax be. Siheta te çilo ye? Wele elhamdulillah, baş. Tu baş î, tu îro hatî Topiz tu gelekî baş, tu kêfxweş î ne? Erê wele. Hindik kar, şixul te li Topiz kirî, sibê heta êvarî. Xwedê em xanî lê kirin, kelpîç birînê me. Salê pêncî erebe pûş min dayî he, ma zilamê min extiyar bû û min dikir, ez bûm, giş ez bûm. Seyandina min seyanda digot zirêqayê. Wa. Erê wele, çi karê heyî min kirî. Te çi dikir, çi karê heyî? Hema heme tişt min dikir. Ma ez diçûm pûş min, min giş dikir kadîna, min giş deh neqil min ser bêndera difirot, çola min difirot. Erê wele. Seyandina min sixanî seyanda digot çementoyê, zirêqayê. Heme tişt min kirî. Te havînî çi dikir wek ana? Wek ana ana alem diçûn ser de rasê, ana wexta mûsimê. Em diçûn ber kuleka, kulekê me hebûn, em diçûn ber kuleka, çola me jî tune bû, erdê ereba bû, ber riya bû. Me da riya heya sînorê Herm Reş heya Elî Fero, heya Ênê em ber riya bûn. Erê wala. Heya em diçûn, heya em dihat min şipiya bûn. Rûniştin tune bû. Te dihat malê te çi dikir? Dihat malê cem kulekê xwe av bida min ê bidota şîrê xwe çêkira ê bikira penêrê bikira mast. Erê wala. Hemû kar bikirî. Heya bi xaniya min lê kirî wala. Te kelpêj dibirî? Erê wala. Bexçê te hebû? Bexçê min Ew qadar tê de bûn? Tiriyê di darê hinara bûn, di duwê hejîra bûn. Tiriyê merzone bû, tiriyê şamî bû, tiriyê li bayî guro ber hawlo bû, ê reş bû, hema tibê çi, çend şikilê tirî hebû. Giş çû. Zarokan eşt, mor xist erdê sekinandin. Erê wele. Ê berê, berê eyamê berê wexta te wilo kar û şixul dikir tu ser xwe bû. Te ji xeyrî tu diçû ber paz û te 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 gelek kar dikirin. Min gelek dikirin. Zarokê te hebûn, Zarokê erê. min jî hebûn, kebanî jî dikir, hemû tişt dikir. Wala. Karebe jî teref çek bi desta bûn. Wala. Ca piştî karebe hat me çû xesale kirî me çû berrade kirî me. Eh. Te berê çek ser desta şûn te Erê. av te tifka te hebû, tenûra te Ser tifkê hebû. min germ dikir. Ser tifkê beroşa min qazan wilo diçem labûm tişte dikirim germ dikir. Ser tifkê. Em diçûn ber kuleka û me ji xwe ev ereba bila li erdê xistibû ew kokê qernûfê. Me tanîna ewlo ewlo mezin bûn. Me gişt pê agir dikir. Erê wele. Zarok piştî mezin bûn me alî te nekirin. Zilamê te bi emir mezin bû. Ew mezin bû zaroka keçikê me alî min dikirin. Keçika alî min dikirin. Çima zilamê te ji te meztir bû ma? Ji min meztir bû yarê. Ma ji ku zanim. Pîrekek gundê me hebû beko ewam bû. Wê penêrê xwe baniya mala me serî bû ew serî jî di qapaxê ditanî. Wê biçûa derewek li min bikira. Bavê zaroka jî diçû agirê nîska wê bi pûş dikir. Wê taca derew ser zimanê min lê dikir, mêrik çû lê xizdîn kir. Eh. Rokê pîrekek ji gundê me dimdim miriyê em û gundimdimî hevalê hev bûn û wilo em me heş hev dikir. Kes harê nemabû. Kiş çûbûn eza ez tenê mabûm. Ez û keçikek cîranê me mabû. Min dît carkê Birhîm ku giyaynî vê hewşa me. Got xalê Birhîm ku wele kes mal tune yî. Gava min got xalê Birehîm ku çavî wilo be loqma. E got çilo ev qey ji kê higî derewse zimanê min lê dikir. Eh erê welleh. Kona xwe te heyana henekê xwe min kiriye. Heke ez hed û birê te xursiya nekim ser we girê nedim nebim nav mayîna nekujim ku te riyan bê. Êm got ayê min xwedî hed û dilê xwe digot ayê min xwedî hed û birakê min in. Hema min got ev ruh ji min ne lazim. Ez cehenemê jî kim ev ruh ji min ne lazim. Erê welleh. Ha ev bû. Çi karê heyî min kirî. Pezê te gelek bû, te gelek pez xwedî dikir. Dor bîsta hebû, dor min kir 15, dor wilo a min vê taliya ca ji dimî û bizinek. Ez hew karî bû. Erê welleh. Te çi dikir şîrê xwe? Min şîrê xwe, ê ji xwe dikir penêr, ê min ji xwe têra zarokê xwe dikir mast. Erê welleh. Te çi dikir? Xaniyê te kelpîç bûn, te kelpîç dibirîn, te sibeha radibû, te kengî nanê xwe çê dikir? Nanê xwe û çaxê firne jî tune bû, min sibê me ji xwe re hevîr dikir, sibê zû me lê dixist. Eh, Zilamê min got hevîrê min piştî nîro keta wê ew hevîr bavê te. Bima sibê digot na. Divê berî nîro tu vî nanî çêke. Lê çima te em ê sibê em ê nanê germ nîro jî bixwin, êvarî jî bixwin ku te piştî nîro kir mamê ca dimînî ew nan ji sibê re. Carna hevîrê min dima sibê me di ser dîwêr keçikê min didan dest cîrana me dibir ji dizî ji me rê dixist. Welleh ti rayî nexweş bû. Te'del te dikir. Erê welleh. Ew mezin bû, ez ciwan bûm. Niha digot sergiraniya wê li min bike ew te'del min dikir. Welleh dikir. Tu gelekî xweşik bû. Gundê Topuz tu meşhûr bû xweşikbûna xwe. Meyasa Hecî hebû ji gundê me. Riza Hecî Mihemedê Resûlo. Digot Medîna tu sire xweşikbûna xwe ne şair in. Digot ez ê yekî ji ê we xweşiktir bikim. Xebera yê Xwedê xor te kir te fedî dikir lê binere. Erê welleh. Çiro bikin nesîb. Te me te qulê tilî kêm nabînî dewsa ceberê û simê heywan eşk bûne giş qul bûn. Aj heya ve kiş bû qul bûn. Kiş bû dewsa nehdiran kê û bêrê bûn. Erê welleh. Ê de baş xaltî saeta te xweş. Elhamdulillah zarokê min jî qenc derketin. Xwedê min digot la qala keçikê xelkê nekin. Ma xelk qala xwe yê we bikin xweş ê. Gava perê me hebin em ê ji we re bixwazin. Kîja awa ecba em ê ji we re bixwazin. Erê wele. Te pûş çilo dida hev te ew qa pûş te erd gişt xerita. Ne diranka. Min dite hev Xwedê wek kefa destê xwe derdixist. Min ne dewsa komê xwe dihiştin. Min ne te Îca min digot em pirê zawa ji war kir şû. Êg erdê giwa min da hev. Min digot em ji war kir şû min paqij kir. Erê wele. Ê saeta te xweş, destê te sax be. Qewet bişteri. Ele serçavat sabe. Çawa tu baş? Elhamdülillah. Em hatine mîn heywana êm dike. Erê wala heywanê me êvarê û em ê wa êm bikin û ji bo herin li wistê xwe. Koxkê wa çi xweşik te çêkir, te çêkir. Çirokin germ bû, me têl ji war danî. Ji ber pisîka. Pisîk tên war dixwin. Wî pisîk wek axa Xwedê li vir in. Ê va jê ra tên li vir berdidin. Îca Xwedê belkî bi sed û çiqasî ev xirbal anî bê mane danî. Her sal eloka xwedî dike mirîşka. Xwedê berê min xwedî dikirin lê çend sal min dest ji wa qeriyabû. Elok ha. Lê ê kurmancî me didanî. Îsal wa dîsi min danî. Tu ji berê dî tu li vî gundî tu keçika gund î? Na ez ne keçika gund im. Ez ji beled hatim vir. Tu li beled hat tu li vir zewicî. Erê wala. We çilo hevdû dî ev ji gund bû tu li beled bû. Me hevdû nedî hema wilo çêbû. Ez te dibêjim keçika apê me li vir bû û ji beled xwestin ew jî mala apê me bûn. Me hat wê bir û dan dû me hatin û ewlo nesîb bû. Îca tu hat vir gund xweş e, jiyana gund xweş e. Ê xweş e. Gundê me bi xas xweş e. Caden e, dikan in, firne in, xweş e. Berê jî wek ana Berê wilo na, berê ne wilo bû. rehetî Berê hebû. ev odeka me tenê hebû hew. Metbex û hemam û ode giş ew bû. Feqîrtî te pêr qedan, te wîna we bi hev re. Erê walla me qedan heya tu bê bes. Walla ez wî şew rol pûş bûn, kayê bûn, me hêra, me dagirt, me firot. Ma em ê çilo bikin? Me kemûn da hev, me nîz dan hev. Em mecbûr bûn. Te jî pêr e. Me kufretkê xwe xwedî kir. Ê te te karê malê jî dikir, te pêr ê çolê jî dikir. Erê walla wî jî mir dikir, heya ez jî çûm çolê. Çend zarokê te in? Xwedê xulamê te ana sê lawkê min sekinînî û du keçikê min. Yek bi mêr, ava anê bi mêr, lawkekî vê heye, kê anê lawkê vê. Piştî zarok li te giyan, karê we pirtir bû ekîd, keçika jî alî te dikir. Erê walla keçika alî min dikir, alî min hevîrê min tayîn ser tenûrê, alî min paleyê dikirin, alî me pûş dadiqirtin, tavêtin ber derasê, ez û wî bûn. Pezê te jî hebû te pez. Pezê me jî hebû, zaroka dido, tiltanîn, datanîn heya min dihatin malê. Wî ev bû. Hîn jî ez hîn tu bexçe datînê, tu bexçe dişixulê. Erê wala ev çend salê me me bexçê xwe terk nekiriye. Em ji xwe re jê dixwin û vedixwin em dideynin. Îsotin, behcanê reş in, xiyar in, xirtik in ev. Bexçê te jî, xudra te jî ji mala te yî, ji hewşa te yî. Ew çê bibin ji hewşê wele. Heya ku îca em jê bixwin. Jiyana gunda xweş e. Xweş. Xas gundê me xweş. Ca me û bavê me jî çû hewş girtiyê mamiyan bi kut. Em mane li vir. Erê wele. Nî baş saeta te xweş. Ha te xweş. Em ê carek dibên em ê binerin bê bexçê te çilo çû. Me çêbû ni çênebû. Becanê reş. Becanê reşin ê sorin û xirtikin û û xiyarin. Ev. Me dereng danî. Ma tê herro baran bû. Baran bû me nikayê me goyê bifetisin. Îca ana me neh daniyê hîn em dest pê dikin ê virnî çê bû. Gerek ana me ro jê bixwara. Ne? Ê de baş e em gelekî kêfxweş bûn. Em bûn mêvanê te. Qisûrê efû bikû lo feceten em derbas bes me dît tu kar dike. Erê walla. Wilo dayikê kêja ye. Em derbas bûn mala wê. Ade ser çava. Ka derbas bên çayekê tiştekî. Wey sax be em ê xelas kirin em ê dîs bên cem te. Alo sahla. Merhaba. Hele bi xêr û silamet. Çawa yî tu baş? Em baş elhamdulillah. Me hûn baş bin. Wella canê te sax be. Munawet bê a we tevda û a me û a vê dinyayê xweş bibe. Sax bi Rebî, sax bi. Navê te bi xêr? Tirkiye. Ya dê Tirkiye tu ji berê di ji vî gundî ya? Na wella. Tu ji ku bû? Ez Şelûmiyê bûm, ez hate vir ev 47 salê min li vir im. 47 sal? Tu li vir zewicî? Erê wella ez li vir im, erê wella. We ji ku ev gundê Topiz û Şelûmiyê we ji çilo hevdû nas kir? Xwedê nesîb û Xwedê Teala yek nizane. Ne? Erê wella yek nizane. Nasîb çilo divê çawa dibe kes pê nizane cem Xwedê Teala ye. Erê erê. Erê wella. Ê xweş yanî jiyana te li vê de poşman nebûye. Na elhamdulillah. Tu zilamê xwe ji berê di kar û şixul we bi hev re dikir. Wella me dikir û elhamdulillah ji Xwedê re û hewşa me bû mala me bû. Yek ji welatê xwe û axa xwe aciz nabe. Ne? Rast. Yek aciz nabe. Na wella. Tu mirtah bû li vir li gund tu hat vir tu poşman nebû. Na elhamdulillah. Poşman nebûm heta vê kêlîkê. Walla. Ana tu li gund hîn kar û şixulê xwe dikê wek berê. Xwedê şixul û berê şixulê berê berî deh sala berî 15 sala me dikir. Heywan hebûn, çol hebû, em diçûnê tenûr bû, tifik bûn. Ev qat tişt me dikirin. Ê niha em nema karin. Kabokê me têşîn, bûn nanê hazir, bûn tiştê hazir, heywan nema tiştik nema. Berê te sibehê radibû nan li tenûrê dixist. Wele me tenûr nan çê dikir, me tifik pê dixist, me cild şiştîn, me firavînê zarokê xwe çê dikirîn, me zarokê xwe xwedî dikirîn, em çûn çolaş. Karê çolê ji te dikir? Xwedê me dikir. We çi dikir? Me çi dikir li gor xwe. Heywanek me hebû, me çû jê re giya tanî, me jê re tiştek tanî. Ha ev. Naxwe çol mola bi heq û devera me nedikir. Na me nekiriye. Te karê mala xwe dikir? Karê mala xwe zarokê xwe me dikir û hew. Te û zilamê xwe bi hev re? Xwe di zilamê min dikana wî hebû tişt miştikê li mal bûn. Ew wî karê çolê nedikir ebede. Ebede. Na wallah. We bexçe da va bexçê te heyî, darê te hene, hewşa te Xwedê çiqa xweş gelek e. dar hebûn, dar gelek hebûn, eşk bûn çûn nema. Ana mala bavê min dengê min bikin vê wa xerîbî diştexile ha. Ê erê ji xwe min nizanîbû te aşîtî. Tu wek me diştexile. Lê mero li cîkî bimîne, mero dibû wek wana. Yek çû welatekî dibê diçê û çilo min tê xwe wek wa bike. Yek eslê xwe min da nake? Na. Bes ila yek wê bibû wek wilo. Wek wa. Kêfxweş yani heta ana zilamê te sax e hîn bi te re yî. Na çû rehmetê nem got heft salî çû rehmetê. Heft salî rehma Xwedê lê be. Miriyê hazir e. Çend zarokê te hene? Çend zarokê em hene? Pênc lawik û çar keçik. Xwedê waştar be. Ana caneviyê te çêbûn. Elhamdulillah ji Xwedê me nem got va keçika lawkê min va lawkê min va qîza min. Erê ana ew alî te dikin. Cem min na na tên cem erê wala alî me dikir. Kar ji nema wekê berê yê. Ma ma çi kar heyî? Ev karê mal û hundir û çol nema heyî, nan nema heyî, tifik nema henê. Ev tev da çûnê. Ana kehrebe heye, kehrebe hene, kehrebe hebûn. Ê ana piçkî kêm bûne, ev motor derketin, ev tişt derketin. Erê nema erê wala. Ma hîn jî tu li gundê tu heywana xwedî nake? Na, na. Evet. Heywan nema hene, na wala. Wextê me xwedî dikir me karî bû. Niha em nema kar. Ê wala em nema kar. Ê de baş saeta te xweş, destê te sax be. Awe tevda jî xweş û ser çavê me hatê û gelekî bi xêr û bi silamet û kêfa min jî ji we re hat. Wey tu sax bi Rebî, tu sax bi saeta te xweş. Wey hele. Min got ev mêvan ne min ji ku hatinê, min bîra we nebir. Erê Ya Rebî min çav we kir wala ez we nas nakim. Min ji ku zanîbû min bîra we nedibir. Îro em em de hatin gundê Topuz me got wilo em ê derbas bin cem wa. Em ê li derya xin em mêvanê wan. Wey ehle û sehle wey ser Em gelekî kêfxweş bûn gundê we. Wey Ehlê Topuz gelekî Xwedê ev gundê me. Xweş bû yanî em îstiqbal kirin. Vî qisîm li vî gundê xwe nê tiştek me jê nedît. Ebeden û heta niha jî em cîranê hev in û ew ehlê hev jî tê de ne û cîran in jî û gundî ne jî me wilo xweş Êş xweş ber wilo jiyana gunda xweş e. Cîranê hev wek ehlê hev in, bi hev re kar dikin, şixul dikin. Dirin cem hev, serdanê hev, nexweşîk bê, emelîk bê, ne wilo ye? Erê belê welleh. Alî hev kara dikin. Belê welleh wilo heye. Erê welleh. Merû alî hevdû dikê xweş e, baş e. Erê. Ê de baş saeta te xweş. Ya ew xweş tê, we min sax min Rabbî, me dê û bavê we bê. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş me re derbas kir, niha jî bi xatirê we.